Destpêkê te em xêratina hewa hemûya dikin. Em destpêkê li ser rihê tevayî şehîdên ku di rihê di jiyana xwe li ser me hemûyan dayî destpêk şehîdkirin em deqeyekê rêzgirtin dikin. Şehîdên me ronaya riya me ne. Em îro weke jinên ciwan vê derê kom bûn û me xwest em Kooperatîfekî li ser navê jinên ciwan ava bikin. Ev çend sala xebatên me di nava me de dest dabû destpêkirin. Niha me xwest em xebatên xwe piçekî mezin bikin. Niha me kooperatîfek li ser navê jinên ciwan a Şehîd Avyan daye avakirin. Me dixwest hevalên me yên şehîd pir in. Gelek keda wan hene. Keda wan nayê jibîrkirin. Hevalên me her du hevalên me hene pir pir keda wan li ser li ser me hemûyan hene. Şehîd Nûdem hevalekî me ku pir keda wê li ser me hemûyan hebû. Li ser navê Şehîd Nûdem penaber tîmek hatiye avakirin. Li ser navê Şehîd Avyan jî Şehîd Avyan Buldan jî me xwest em kooperatîfek ya jinên ciwan bidin avakirin. Me xwest ku em di destpêkê de çanda xwe ya berê, çanda ku dayikên me dayî destpêkirin, dayikên me dayî avakirin, em wê çandê nedin windakirin. Dayikên me pir ked ji vê kedê dan ku îro em ciwan în, em dixwazîn keda dayikên xwe winda nekin û ji ber wê çendê jî em Mesela niha di wargehê de rewşa wargehê diyar e. Ji her milî ve tengasî li ser wargehê tê jiyankirin. Di rojek wisa de her ku tengasî li ser me dikin ji her çar parçeyan ve jî niha me xwest em yanî wek jinên ciwan li vira nîşan wan bidin ku her çiqas hûn rê li ser me bigirin, her çiqas hûn Tengasî li ser me bidin jiyankirin jî em ê her tim rêxistin bin û em ê her tim di nava xwe de xebatan bikin û em ê di nava xwe de karên cûr be cûr bidin jiyankirin û em tu caran ji kesê re jî qebûl nakin kes mafê me bixwe. Em spasiya hemûyan dikin. Gelek spas. Niha li ser ji bo qurdêle birînê Mamê Niyazî û dayika Şehîd Avyan em Şehîd Nûdem dawetê qurdêle birînê dikin. Li ser navê kooperatîfê jî hevalê jiyan. Kerem. Jiyan. Tamam. Serok Apo bêjî Serok Apo bêjî Serok Apo. Jin jiyana bakirê bike do xebatê xwe Dayika mirovatiyê peşenga civakê ye Jin jiyana bakirê bike do xebatê xwe Dayika mirovatiyê peşenga civakê ye. Welatê xwe zimanê xwe diparêze çanda xwe. Welatê xwe zimanê xwe diparêze çanda xwe. Jin jiyan e jin berxwedan e. Jin jiyan e jin berxwedan e. Jin ronahiya civakê jin serhildan e. Jin ronahiya civakê jin serhildan e. Hem be zilm û zordarî her dem tekoşîn dide, bi hêvî û bawerî jiyanê hembez dike. Hem be zilm û zordarî her dem tekoşîn dide. Bi hêvî û bawerî jiyanê hembez dike. Serokê xwe şervanê xwe diparêze doza xwe. Serokê xwe şervanê xwe diparêze doza xwe. Jin jiyan e jin berxwedan e. Jin jiyan e jin berxwedan e. Jin ronak. Ronahiya civakê jin serhildan e. Jin ronahiya civakê jin serhildan e.